Rejima Sûriyê ragihand. Beşar el-Esed serokê rejima Sûriyê pêwendiyeke telefûnî de ji hevşanên xwe yê Rûsyê re di rihetiya xwe jê rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiyê de derbarê rewestandina şer li Idlibê daxuyanî. Li gor daxuyaniya serokatiya rejima Sûriyê, Putin û Esed roja înê pêwendiyeke telefûnî encam dan. Têda behsa rewşa Sûriyê kirin. Serokê Rûsya Vladimir Putin pîrozbahiya Esed li ser destkeftinin di şerê dawiyê de li Idlibê kir. Ew jê danûstandinên lotkeya Rûsî-Tirkî ku roja pênşema borî hate encamdan agahdar kir. Li gor heman daxuyaniyê Esed di rihetiya xwe jê destkeftina serokatiya Rûsyê di hevdîtina bi Tirkiyê re li Moskowê û egeriya bandora erîniya hevdîtinê li ser gelê Sûriye û li ser hemî astan di navdayê mirovî, civakî û aborî eger Tirkiya pabendiyê pê kir nîşan da. Serokatiya rejima Sûriyê di daxuyaniya xwe de amaje kir ku di pêwendiyê de tekezî hat kirin, rêkeftinên hatine encamdan dikevin di çarçoveya garantiya desthilatdariya Sûriyê û yekbûna Xakawê de. Serbarî ku eger heye, alîkariyê di peydakirina seqayên guncaw de bo dubara destpêkirina proseya siyasî bike. Roja pênşema borî serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û serokê Rûsî Vladimir Putin di lotkeyekê de giştine rêkeftinekê derbarî hejmarek biryar bo kêmkirina nekûkiyan li Idliba Sûrî di nav de cîbcîkirina agirbestê ji demjimêr yekê sibaha roja înê 6 Adarê ve drûstkirina krîdoreka ewle lê rûberekî destnîşankirî de li ser rêya Ênfor ya Navdewletî li Sûriyê.